ئەو قورئان وەک شیعیر ji we re nehatiye dayîn. Ew Qur'an ji bo şiarkirina mirovan sal hatiye şandin. Îcar Xwedê Teala di Qur'anê me li ser çi îqaz dike. Dibêje nebîjin me bihîstiye yan nebihîstiye. Ji dilê xwe bixwazin ku xwe bigêjin min. û ku hûn bixwazin bêguman ji we re cennet heye. û ku hûn nexwazin cihê ku hûnê herin bê îstîsna cehenime ye. Kesê ku di cehenimê de jiyaye nemumkûn e ku li dinyayê bastewar be. Hemû kêfên ku li dinyayê dijîn hûn bên berhev li gorî bastewariya ku hûnê li cennetê biceribînin ew ne biçik e jî. Hemû tengahiyên ku hûnê di dinyayê de dijîn berhev bînin li ber ezabê cehenimê jî ew jî ne biçik e. Rebbê me çi dibêje? Îcar Qur'ana Kerîm ne ji bo Ereban. Qur'ana Kerîm ji bo ameniyan hidayet û şifa ye. Der dünyayê çend salî be jî şolê we çi be, cinsê we çi be wela bibe, dilê we heye. Gawa ku ew xwastinek ji dilê xwe bigênin Xwedê, ez dixwazim bigêjim te wexta ku wê bêje û ew dibe aminu. Paş wê Xwedê Teala li ser ameniya wiha dibêje. Qur'ana min ji te re derman e. Ji ber wê yekê hûn dibînin paqijkirina nefsê, bêguman me ji armanca me asîl ê ku dûr dixe, yê ku jiyana me jeh dike, dostê Xweda Martin Luther King bilo dibêje. Em alimîn wek mehsiyan awzankî bilîzin. Em alimîn wek çivîkan bifirin. Em alimî gesterkana û guhaştina gesterkana de bibin. Lê em nealimîn bibin xwe û bira. Ew riya xwe û birabûnê ye. Ew jî dermankirina nefsê derbas dibe. Xweda Teala Qur'ana Kerîm de çi wekî riya aşîtînê binav dike. Ew di guyangê de nerêyeke. Ji yesferga dunyayê dest pê dike, di alema melekûtê berdewam dike û riya ku digêje Xwedê navê wê Sirat-ı Müstakîm e. Sirat-ı Müstakîm riya aşîtiyê ye. Sirat-ı Müstakîm riya bastewariyê ye. Sirat-ı Müstakîm riya hidayetê ye. Sirat-ı Müstakîm riya ku digêje Xwedê ji ber wê yekê o birayê minî delal. Kervan li ser rê tê rêzkirin. Hûnê tenê li ser wê rêyê gavekê bavêjin. Ez anha vê qarar da ve got ez jî dixwazim bibim ser riya Xwedê. Ez ê çawa bim hocê min? Pirsî wike hûnê ji dilê xwe bixwazin xwe bigêjin Xwedê. Vê gavê ku Xwedê vê xwestinê di dilê we de bibîne, tu gerokî li ser riya aşîtiyê tu ber bi ku derî ber bi Xwedê ye. Cihekê ku gerek bigêjin ba Xwedê, westa ku tu rehê xwe bigênî Xwedê, tu dibî dostê wî. Ew niha dostê te ye, tu dostê wî, ew ê bêguman, ew ê ku tewahiya jiyanê ji we re vediguherîne baxtewariyê.